Silav roj baş hevanno çend nûçeyê ku me amade kirine ji bo we dixwazim pêşkêş bikim mijar piranî di derbarê Rojavayê Kurdistanê Sûriyê de ye. Li wê derê ev hefteyekî zêdetirê krîzekî pir ciddî heye. Krîz gelo ber bêçareseriyê ve diçe naçe. Fransa kete dewrê, netewek wî kete dewrê. Ji xwe Tom Barak rayedarê Amerîkî ji xwe di dewrê de ye li Omanê hevdîtinekê pêkanîn. Li Ürdünê ew hevdîtin zêdetir di derbarê Swêdê de bû. Durziyan eleqedar dike. Tabii me hêvî dikir ku rêveberiya Xweser jî li wê derê amade be wekî beşekî Sûriyê lê tevlî nekirin ji ber vê yekê rêveberiya Xweser di wê qenaetê de ye her civîna ku çê bibe di derheqê Sûriyê de bê tevlîbûna wan ev civîn naçe serî bê encam dimîne. Niha nûçeyên ku me amade kirine hevan ez ji we re pêşkêş bikim ka çê çi tune. Mesele hinek tevlî heve divê em hindik ji nav hev derbixin ev qada siyasî ye lê qada eskerî jî heye. Heyeteke Rojavayê Kurdistanê çûye Şamê hevdîtin pêkanîn di pêşengiya İlham Ehmed de hevdîtin çiqas erênî derbasbî em nizanin lê belê zextekî navnetewî heye li ser Hetêşê li ser rêveberiya Şamê ka em binêrin di encama wan zextan de çawa dikarin ji nû ve li hev bikin. Tiştekî din jî heye ji bo pêşî li krîzê bigirin yê ku bang li heyeta Rojavayê Kurdistanê kiriye rêveberiya Şamê bixwe ye. Yani wan xwestiye ku rêveberiya Herêma Xweser heyetekî bişîne ji wan re. Bi taybetî bawer dikim diyaloga wan bi İlham Ehmed re baş e. Şeybanî hevdîtin pêkaniye. Diyalog hebe baş e. Hevan ez hema bidomînim. Hûn jî baş in. Ez dibînim. Ji peyamê we dibînim. Hûn her hebin. Gelek spas dikim ji bo eleqa we, ji bo her tiştî. Ez hema viyê ji denim ser ekranê hûn dixwazin. Ew bila wisa be. Niha em hema serî de dest pê kirin. Çi amadekirî ez ji we re bixwînim. Hevanna. Wezareta Parastinê ya Sûriyê ragihand ji aliyê hêzê wan ve tu êriş nehatine kirin. Ev weke nûçeyê deqeya dawî ye. Ez bawer dikim Rûdaw ji Wezareta Parastinê re çend pirs şandine bi nivîskî wan jî bersiv daye. Dibêje ev gotegotin dûrê rastiyê me tu êriş pêk neaniye. İnşallah em bêjin. Wezaretê Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê bi binpêkirina rêkeftina Agirbestê bi êrişkirina ser çeperên artêşê tomet bar kiriye. Yani dibêjin Qesedê pêşî êriş kiriye. Wezareta Parastinê ya Sûriyê di bersiva pirsên xwe de dibêje bi çekên cûr becûr gelek êriş birine ser çeperên artêşa me. Yani ji Qesedê êriş çûye. Ka em binêrin Qesedê jî daxuyaniya wan heye. Tiştekî wisa dibêje ya nabêje. Yani çima Qesedê êrişê ser çeperê wan bike. Tam di demekî wisa hesas da. Ya tiştekî derve mantiqe. Tiştekî wisa nabe. Heta niha gelek caran daxuyaniyê Qesedê jî hatin dibêje em li çeperê xwe ne ev komên çete ên girêdayî dewleta Tirkiye, ên girêdayî hikûmeta Şamê tên êrişê me dikin. Êrişên tacîz. Dixwazin me ji herêmê me hinekî dûr bixin. Ji ber vê dibe em bersiva xwe didin. Niha daxuyaniya wan jî ez şûna wan da bersiv nedim we. Dibêje Wezareta Parastinê ya Sûriyê wisa dibêje. Hewdana herî dawî ya Qesedê derbasbûna nava halên artêşê yê li Rojhilatê Helebê bû ku bû sedema şer û pevçûnên tund. Wezaret di wê baweriyê de ye ku ev alozî nîşana nependbûna Qesedê bi peymana dihê adarê ye. Teqez dike ku îstixbarata Sûriyê berdewam çavdêriya tevgerê wan dike. Tevî aloziyan Wezareta Parastinê ya Sûriyê pêbendbûna xwe, girêdana xwe bi çend xalên sereke dubare dike dibêje girêdana me bi agirbestekî tam heye bi cîhanîna xalên peymanê. Dibe em girêdayî wan xalên peymanê ne. Em agirbestê pêk tînin. Yek xistina hêzên leşkerî di çarçoveya saziyên dewletê de. Dabînkirina mafê beşdariya siyasî ji bo hemû welatiyên Sûriyê. Binêrin hevano yek xistina hêzên leşkerî. Kes behsa entegrasyonê nake. Ew gotina entegrasyon em vê gavê hinek dayîna aliyekî baş dibe. Kêfam ji vê gotinê re naye yani. Yekkirin baştir e. Ew jî dibêjin yekir. Ew nabêjin bila hêzên Qesedê entegre mibe. Ew gotin ji dewleta Tirkiye
Devleta Tirkiye zêdetir bikartîne. Xebata ji bo vegera koçberan ji bo ciyên xwe a redkirina hemû şîwazên dabeşkirinê. Tamam, qesedê jî eyn tişt dibêje. Hêzên Sûriye Demokratîk qesedê jî di daxuyaniya xwe de ragihand ku hêzên Sûriye Şamê hêzên Şamê li çend deveran li bû tevgerên provokatîv ên bi guman kirine, şiyarî da wan eger ew di armanca hêzên me de berdewam bin, yani eger ew di armanjkirina hêzên me de berdewam bin, em ê neçar bimînin di çarçoveya parastina rewa de bersivê bidin wan. Qesedê ragihand ku komên girêdayî hikûmeta Şamê ev çend rojin hêzê wan provoke dikin, sor dikin, bi taybetî jî li derdora bajarokê Dêr Hefrê, gundên derdora wê. Qesedê çi dibêje? Di derbarê rewşa taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiya yên Helebê de hate gotin, komên girêdayî hikûmetê li wê derê kom bûne, halên bendên kontrolê zêde kirine, dron jî rakirine hewa, ev dron berdewam li asîmanê her du taxan digerin, ev yek wekî provokasyonekê eşkerê hatiye binavkirin. Li gorî Qesedê ev hewldan binpêkirina Agiribestê ye, li dijî Rûhê wê rêkeftinê ye ku Encûmena Taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye yekê Nîsana borî li gel hikûmeta Şamê îmzê kiribû. Ev yek bûye ciyê nerazîbûna şêniyên her du taxan û ewlehiya welatên sivîl xistiye metirsiyê. Qesedê daxwazê ji hikûmeta Sûriyê dike. Tevgerên wan hêzên derveyî qanûnî kontrol bike. Rê nede ku bibin sedema têkçûna rêkeftin û lihevkirinên di navbera me hatine îmzêkirin. Her wiha daxwaz kir ji gavên ku aloziyan zêde dike dûr bikevin. Ez vîya ji nû ve bixwînim. Qesedê daxwazê ji hikûmeta Sûriyê dike tevgerên wan hêzên derqanûnî kontrol bike. Rê nede ku bibin sedema têkçûna rêkeftin û lihevkirinên di navbera me de hatine îmzêkirin. Her wiha daxwaz kir ji gavên ku aloziyan zêde dike dûr bikevin, aştî aramiya civakî li bajarê Helebê û deverên din biparêzin. Aynê rojê hêzên ewlekariya hundirîn, yani asayîş van li taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiye ragihandin doh nîvroyê dronekê bombebarkirî ya hikûmeta Sûriyê li derdora Şêx Mexsûdê xalekî wan jixwe kiriye armanc, kiriye hedef, di wê encamê de jî du endamê wan birîndar bûne. Yani hêzên asayîşa Kurdan birîndar bûne. Niha daxuyaniya hikûmeta Şamê heye, hêjî di dome deverekî din de behsa meselê din jî dike, ka em binêrin nûnerê taybet yê Sûriyê gotina wî jî heye di derbarê Swêdê de. Cih bidin wî paşê daxuyaniya Qesedê heye ya herî da wî ew jî van deqeyên da wî bawer dikim doh bi şevket ajansan. Nûnerê taybet yê Amerîkayê Sûriyê Tom Barak piştî civîna siyalî bi hêzên ku bi Wezîrê Karîderve yê Ürdün û Sûriye re li Amanê got, Sûriye amade ye bi projeyekê yêgirtî rêzê li hemû pêkhatiyan bigire û wan biparêze. Pir baş e. Wezîrê Karîderve yê Sûriyê Esad Şeybanî, Wezîrê Karîderve yê Ürdünê Eymen Sefadî û nûnerê taybet yê Amerîkayê karûbarên Sûriyê Tom Barak li Amanê civiyan. Piştî civînê Tom Barak li ser hesabê xwe X'ê peyamek belav kir, çi got? Pêkanîna edaletê, bi dawîkirina bêceza hîştinê, bingeha gihîştina aştiyekê mayînde ye. Yani bi gotinekî din ji bo bigihêjî aştiyê sûcdaran ceza bike, edaletê pêk bîne. Ev nebe nabe. Hikûmeta Sûriyê soz daye. Barak diyar kir ku piştî hevdîtinekê berhemdar hikûmeta Sûriyê soz daye ji bo ji berpirsên tawanên hovane yên li Sûriyê hesab bipirse, sûcdaran hesab bipirse, hemû derfetên xwe bikarbîne garantî bike ku tu kes nikare bireve. Ev civîn wekî berdewamiya civînên nazdê tîrme hêne ku di navbera heman rayedaran de hatine kirin. Ev hevdîtin piştî bûyerên bixwîn yên li Swêdayê hatibû li darxistin ku bûbû sedema mirina bi sedan heta bi hezaran kesî. Tundiya nexweşxaneya niştimanî ya Swêdayê
Tombarakani ziman ku Sûriye ji bo lêkolînkirina wan tûçan bi taybetî tundûtûciya xeternak ya li nexweşxaneya niştimanî ya Swêdayê bi neteyên yekbîre di nava hevahengiyekê tam da ye. Di vîdeoyekê de ku roja yekşemê hatibû weşandin diyar dibe kesekî bi ûnîformaya eskerî li nexweşxaneyekê Swêdayê xebatkarekî tenduristiyê gulebaran dike dikuje. Li gorî daxuyaniya Wezareta Karê Derve ya Sûriyê aliyan li hev kiriye ji bo piştgirîkirina hewlên hikûmeta Sûriyê yên ji bo pêkanîna agirbestê li parêzgeha Swêdayê. Komeke xebatê ya hevbeş ava bikin. Ev mesele mühim e. Barak balkişand ser giringiya gihandina alîkariyên mirovî ji bo Sûriyê û got çavdêriya mirovî di tekoşîna li dijî hêzên cudaxwaz de çareseriyek e. Em bi biryarin hewlên xwe yên ji bo gihandina alîkariyên mirovî ji bo başûr Rojavayê Sûriyê zêde bikin. Yani Swêdayê. Hevan qesede û artêşa Sûriyê hevû du sûjbar dikin ka em bibînin çi heyetê de. Niha ev jî nûçeyekî gelekî balkêş e. Binêrin ev jî daxuyaniyekî dawî ya artêşa Sûriyê ye. Wezareta Parastinê ya Sûriye ragihand ku du komên şervanên Qesedê derbasî herêmên dibû kontrola artêşa Sûriyê de bûne, ew jî li herêmên Til Mayzê ê Rojhilatê Helebê. Di encamê de leşkerekî Sûriyê hatiye kuştin. Ew parastina rewa ye ya Qesedê ama eskerekî wan hatiye kuştin. Ka em binêrin mesele çi ye? Hêzên Sûriye Demokratîk jî ragihand ku hêzên hikûmeta Sûriyê li çend deveran liv û tevgerên provokatîv û bi guman dikin şiyarî da eger ew di armançkirina hêzê me de berdewam bin em ê neçar bimînin di çarçoveya parastina rewa de bersivê bidin. Veya me ji xwe ji we re gotibû yani Wezareta Parastinê ya Sûriyê dibêje ev aloziya ku nû derketiye di demekî wisa de pêk hatiye ku hêzên Qesedê li ser armançkirina çeperên artêşê yên li Minbic dêr hefrê berdewam in. Herwiha hinek rêyên bajarê Helebê bawekî neberdewam û rojane li ser sivîlan digirin. Bi vê yekî hemû liv û tevger kêm dibin û ev rêkeftin mezhepeymanên di navbera me de zerar dibînin. Niha Qesedê jî daxuyanî daye, ji xwe daxuyaniya Qesedê hûn texmîn dikin çawa ye. Şeva borî Qesedê ragihand ku hêzên hikûmeta Şamê li çend deveran liv û tevgerên provokatîv û bi guman dikin û şiyarî dabû ku eger berdewam bin li ser armançkirina hêzên me em ê neçar bimînin bersiv bidin. Em ê xwe biparêzin. Tevî ku hêzên me pabendî xwaragirtinê bûne bersiva wan provokasyonên berdewam nedane jî ew hêz di binpêkirina agirbestê de îsrar kirine. Yani agirbest binpêkirine gule raşandine. Eger ew di armançkirina hêzê me de berdewam bin em ê neçar bimînin êriş bikin temamê ew. Di derbarê rewşa taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê yên Helebê de jî hate gotin ku komên girêdayê hikûmetê li wê derê jî kombûne, xalên kontrolê zêdekirine, dron jî berdewam li asîmanê her du taxan bi kar anîne. Ev provokasyonekî eşkere ye. Em rê nadin vê yekê. Li gorî Qesedê ev hewldan binpêkirina agirbestê ye li dijî ruhê wê rêkeftinê ye ku Encûmena Taxên Şêx Mesûd û Eşrefiye nîsana borî îmzê kiribûn di navbera xwe de. Wekî din binêrin çi heye? Tema ev mesela şer e. Niha mesela şer safî bû. Yani her du alî hevû de sûjbar dikin. Ew dibe pêşî wî êrişkiriye û dibe pêşî wî êrişkiriye. Ama li ser her xalekî mirov dikare were cemhev, mirov dikare bêje tamam baş e. Mirov rê nede provokasyona. Ji ber ku çekdarên girêdayî dewleta Tirkî heye, ew dikarin bikevin dewrê bibin serdemê êrişên provokatîv. Niha herkes vê yekê zane. Meseleyên siyasî wê çawa bibin hevanno.
Rêveberiya xwese ragihand ku her pêvajoyeke siyasî ji bo siberoja Sûriyê eger ew têda nebin nabe. Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê rêveberiya xweser eger têda nebe pêvajoyeke netemam e, metirsiyeke şikestinî ye. Rêveberiya xweser di daxuyaniyê de doh bi şev belav kir. Piştgirî da daxuyaniya Konseyê Ewlehiya Navnetewî ku dehê tebaxê hatibû dayîn û têde tawanên li dijî xelkê sivîl ê li Swêdayê hatine şermezarkirin. Hevan Niha mesela Netewî Yekbûjê Konseyê Ewlehiya Netewî Yekbûjî daxuyaniyekî daye. Daxuyaniya wan û ya rêveberiya xweser pir dişibin hev nêzî hevin. Yani dibêje em li ser eynî xetê hatine jem hev. Li gorî rêveberiya xweser, daxuyaniya Konseyê Ewlehiyê li gel halên rêkeftina dehê adarê a navbera Şam û Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê de hevaheng e. Her wiha li gel encamên konferansa Yekrêziya Helwesta Pêkhatiyên Bakur Rojhilatê Sûriyê ew jî heştê vê mehê pêkhatibû ew konferansa meşhûr. Yani dibe naveroka wê konferansê û daxuyaniyê Netewî Yekbû ne li dijî hevin. Ew jî li ser eynî xetê ne. Rêveberiyê teqezî li ser wê yekê kir, pabendbûna bi biryarnameya 2024 ya Konseyê Ewlehiyê bingehên wê ji bo veguhestineke siyasî ya rasteqîn li Sûriyê çarçoveyeke berfireh e û tu alternatîfa wê nîne. Konseyê Ewlekariya Netewî Yekbû rojî gotibû ême xalên me hene 2024. Îjar Qesedê rêveberiya xweser dibêje em girêdayî wê ne. Yani em pêk tînin, em li dij dernakevin. Îja tabii naveroka vê xalê çi ye? Niha ez ê ji we re bêjim. Di daxuyanî de hate gotin pêwîst e beşdarbûna hemû hêzên bi bandor yên li ser erdê were misogerkirin. Di nava wan de rêveberiya xweser, hêza wê ya leşkerî Qesedê wekî aliyekî sereke yê hevkêşiya Sûriyê, rûbirûbûna terorê û parastina aramiyê. Baş e. Her wiha şiyarî da. Yani rêveberiya xweser şiyarî daye. Her pêvajoyeke siyasî ku hêzên bi bandor ên nûnertiya îradeya bi milyonan Sûriyeyan dikin dûr bixe û bibe pêvajoyeke kêm. Wê bi têkçûnê re rûbirû bimîne, encamên wê yên xirab hebin. Rêveberiya xweser amadebûna xwe ya tam ji bo beşdarbûna di pêkanîna naveroka biryarnameya 2024 da nîşan da û van xalan li xwe digire. Binêrin. Ev biryarnameya 2024 çi ye? Yek, avakirina desteyeke rêvebir a veguhêz a berfireh. Rawestandina operasyonên leşkerî û gefên ji her aliyî ve. Amadekirina destûreke nû ya bilhevkirinê. Avakirina hikûmeteke veguhêz ku hemû pêkhatiyan li xwe digire. Berdewamkirina rûbirûbûna terorê. Vegera koçberan ji bo warê wan. Li darxistina hilbijartineke azad û bê alî dibin çavdêriya Netewî Yekbûyî de. Di dawiyê de rêveberiya xweser daxwaz kir Netewî Yekbû roleke sereke bi bandor bilîze di serpereştîkirina diyalogeke niştimanî ya berfireh de ku hemû aliyên Sûriyê bê cudahî di nava da cih bikirin. Arman çi ye ji bo avakirina Sûriyeyeke demokratîk, pirreng û yekgirtî. Hevando dewleta Fransayê jî ku niha amedekariya civînekî li Parîsê dike, malovanî dike, dixwaze pêşwazî bike, lê hikûmeta Sûriyê ku dibin tesîra dewleta Tirkiyê de ye, beşdariya vê civînê red dike, hin tiştan dike hincet. Beriya sê hefteyan bûyerê li Swêdayê kir hincet tevlî civîna Parîsê nebû. Vê dawiyê jî heştê tebaxê jî civîna li Hesekê kir hincet
yani o konferansa li Hesekê kir hincet dibêje ez tevlî nabim. Bana hemî bahane ne herkes dizane ku dewleta Tirkiye naxwaze meseleyên li Sûriyê bibin meseleyê navnetîwî. Li Parîsê were nîqaşkirin, Tirkiye dixwaze ev mesele li Tirkiye were nîqaşkirin. Problema esasî vêgavê li Sûriyê dewleta Tirkiye. Armanca dewleta Tirk ji xwe temamen tê zanîn hilweşandina rêveberiya xwe ser, tunekirina Qesedê, YPG ye. Yani bi vê di armanca vê rê de çi îcab bike ew ê wî bikin. Wekî din hemî tiştê din teferruat in. Wezareta Karê Derve ya Fransayê dibêje danûstandinên bi piştgiriya Amerîka û hikûmeta vî welatî ji bo tevlîkirina Qesedê ya li gel artêşa Sûriyê berdewam in. Wezaretê her wiha amaje bi wê yekê jî dike ku ew pêngav ji bo aramiya Sûriyê û herêmê xwedî giringiyekê çarenûsaz e. Wezareta Karê Derve ya Fransayê di daxuyanî de ragihand ku wekî ku di konferansa Parîsê ya ji bo Sûriyê de ya meha sibata borî de soz dabûn, Fransa hewlên xwe yên ji bo pêvajoyeke veguhêz ya aştiyane didomîne ku wê rê li ber avakirina Sûriyekê azad yê girtî xwedî xweserî, aram, berfireh na xwedî serwerî yani serwer be di nava xwe de nekeve bin tesîra dewletên derdorê aram be berfireh wekê ku bi temamî li gel derdora xwe ya heremî bigunce. Wezeret dibêje em û hevpeymanên xwe yên Amerîkî di nava guftugûyeke berdewam dane li gel nûnerên Bakur Rojdatê Sûrî û rayedarên qonaxa veguhêz. Em xebatên xwe yên ji bo nêzîkirina helwestan didomînin. Di daxuyanî de hate gotin tevlîkirina Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê li gel artêşa Sûriyê ji bo aramiya Sûriyê, ji bo herêmê her wiha şerê li dijî terorê xwedî giringiyekê çarenûsaz e muhîm e. Dehê adara îsal fermandarê giştî Qesedê Mazlûm Abdî serokê qonaxa veguhêzê Sûriye Ehmed Elşara rêkeftinekê îmzê kiribûn ji xwe û tê zanîn. 25 meha borî jî Fransayê ragihand ku ew ê li Parîsê mazûvaniya gera guftûguan bikin di navbera Şam û Qesedê de lê civîn pêk nehat. Civîn vê gavê taloq bî hevano eger Fransa hêz û quweta Fransayê hebe eger bikaribe ji nû ve civînekê organîze bike û Qesedê û hikûmeta Şamê tevlî bike pir baş dibe. Hikûmeta Şamê eger tevlî bibe Tirkiye hinekî dîskalifiye dibe. Tirkiye ji meselê çi qas dûr keve a xwesa ji bo menfaetê Kurdan e. Serokê tevgera nifşên nû Şahswar Abdulwahîd hatiye binçavkirin sebebî em nizanin çima gelo. Mesele çi ye acaba? Serokê tevgera nêwê nû nifşên nû yani ev jî rêxistinekê nû ye tevlî hilbijartina jî bû dengê wî jî baş in. Şahswar Abdulwahîd li Silêmaniyê hat binçavkirin çavkaniyekê ewlehiyê ya Silêmaniyê ragihand ku serokê tevgera nifşên nû Abdulwahîd bi fermana dadger hatiye binçavkirin. Şahswar Abdulwahîd hatiye revandin û ragihand. Rêxistina wî nabêje binçavkirin. Rêxistina wî dibêje serokê me hatiye revandin. Revandina kek Şahswar piştî wê yekê hat ku wî berê çend rojan eşkere kiribû eger di nava vê heftê de pirsgirêka meaşa neyê çareserkirin hikûmeta rêkeftin bi cîhaneke dê hefteya pêşiya me nifşên nû helwestekê girîng û pratîk nîşan bide. Li gorî daxuyaniyê Şahswar Abdulwahîd saet di 22 şevê de ji aliyê hêzeke Yekîtî Niştimanî Kurdistanê ve hatiye binçavkirin. Polîsê Silêmaniyê ragihand sedema binçavkirinê mijarekê yasayî ye ew çend caran beşdarê rûniştinên dadgehê nebûye. Yani çi dibe bila bibe li welatekî mirov serokê hereketekî li gorî dilê xwe nikare bixe binçava. Divê mirov hinekî hurmet nîşan bide. Hevan nûçeyên ku min ji bo amade kiribûn ev in ez hema dîsa li ajansan dinêrim nûçeyên deqeya dawî eger hatibin
Berlin, tamam. Civîna li Parîsê ez ji we re bêjim. Nivîsekî Zekî Bedran heye. Civîna li Parîsê çima nayxwestin? Ev mijarekî cuda ye. Ew jî dewleta Tirkiye sûcbar dike. Ez binêrim. Di demên pêşme de ez vê nivîsî bixwînim, bi we re parve bikim. Hevano vê gavê ez dibêjim tiştekî tune ez werim cem we çend li peyamê we binêrim. Eger tiştekî awert te, tiştekî acîl tune be, ez hema dinêrim. Ji bîr nekin ji kerema xwe re hem bibin abone û hem jî bibin endam çi ji destê wetî ji bo pêşxistina vê kanalê baş dibe. Hûn bixwazin ez nivîsa Zekî Bedran dikarim ji we re bixwînim. Zekî Bedran ez dibêjim fikrî wî muhîm e ji bo vê meselê. Ama dîsa jî rojekî din ez dibêjim. Hevando xatirê we, silav dem baş.